Belê temaşevanên ji em dengê Botan ked û xebatê xwe bajarê Edenê ne. Küçük Dikili Edene. Miletê me yên ji Botanê koçber bî hatîn xerîbî û metropola çend nêrînên wan em ê ji hev re pirs bikin. Belê temaşevanên hêja em hev re kolanên Küçük Dikili bajarê Edene bigerên. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Ehmed. Bira Ehmed tu çawa nî, tu baş î, tu çi milet î? Wellahî ez xelkê Mamedpîran im. Belê. Ev e 22 sal ez wê Edenê me. Zawayê Mamxuran im, zawayê Seîd im. Zaten yek pirs şêkê dike, dibêje tu ji kî duhî jî hez nezewicî me. Mûş kî de zewicî bi piranên mûş wê de ye. Ey mûş wê de ye, belê. Baş e hema tu gihayê Mamxura tu ne ji miletê dî çê tu. Ev e 22 sal ez miletê dî jî qetiyan em ne miletê em ne miletê. Hecî te pirsî bije ez Mamxura me. Zan hema eşya liye jî ya memleket jî bijne min tu Mamxuran bijim bile ez Mamxuran. Bije ez Mamxuran. Ez Mamxuran. Yani em jî xilas bûn yani. Her hebî şikir rabê banî re tu xilas bî. Elhamdulillah çok şükür ez vê kerê nihon de keme ne ji yani. Dibêje ne estağfirullah em hene got kî welî yani welî heval bikenin. Tamam erê welî Xweda ji te razî be min gelek ji te minet. Tu çawa yî tu baş î? Wallah hema hema min tu dît ez daha baştir bûm. Tu her hebî. Wey Xweda ji te razî be ser serê min. Tu gelek. Jiyan her çawa dimeşê? Xwedê jiyana me ew e 22 sal em lê xebatê dikin. Ew e du sal ez wê fabrika qasan de dixebitim. Ew qasî plastik hene tê dixebitim. Belê belê Xwedê quwetê bide. Jiyana me ser xebatê. Xebat nebit jiyan lê tune yani. Ne paza ne bire ne çi hemû jiyana me xebat e. Tu zûzanên heve gelek xweş in. Tu diko hezar miha we de xweyê bikî. An tu naçî? Ez ew e du sal e neçûm ey de her sal çim. Tişt mesela xudan xweş e. Xudan xweş e. Eh, tiştê bê xudan nexweş. Em te can li wî dibînin keyfa me zav tê. Tu ço li wî mesela keyfa min zav tê. Lê edenê bîm min got bi xwedê keyfa min zav xweş hat. Mehmet abî çûye gundê gundê me da pêş me mefê xwe dît yani keyfa me zav xweş hat. Ve îro em bî mêvanê heve jî. Ew î keyf tu hat lê bî mêvanê me ser serê me ser çavê me. Tu dît daha keyfa me xweş bî em gele memnûn bî. Ev pêşwaziya misafirperwerliga hûn didî me em spasiya hewe dikî hûn her hebî hûn her dem xêr û xweş. Ser çavê min, ser serê min bî tu gelek xêr bî lê wê heta lê ye. Ser serê min, ser çavê min. Xatirê te. Wey ser çavê min tu gelek xêr bî. Mama navê te bi xêr? Navê min Kemal e. Bira Kemal Xwedê quwetê bide hewe. Hûn çawa nî? Hûn baş î şila? Wallah em baş in çok şükür elhamdülillah. Bira Kemal bê küçük dikîlî Edenê maşallah mehelê me Ev mehel hemî miletê me yên Botanê ne, ne? Erê wala, ey serî. Ey serî Botanê. Botan, erê wala. Ve çend sal e tu li vê dê birayê Kemal? El 82 hameyî de dolmîş nebû. Maşallah. Sala 1982 hetin hu tu li vê dê. Erê wallahî. Biciş şingî hetin hu tu vê dê çi karê dikî, tu çawa jiyan dikî? Ez 23 sal me li baxçekê vê cihê galariyê. Belê maşallah. Sîgorte bir şey de yoktur. Belê 23 sal e. Hema ku ez çûme tê de ez bêj derketim. Yani emrê te welî borî. Emrê min we borî erê walla. Bica rojên te çawa dibore vê dê milatî? Ez mal verda têm û çûm zaro maro kal malê. Ez eve nêzîkê 10 sal e min çû nekiriya. Tu jî ji Elkê yî? Ez Elkî me, Bêşavê. Serçavê min xêr sira me. Mezrayê me gundê me. Wey serçava. Maşallah eşîra Mamxura çend malên wa vê dê hene yanî? Vê sed mal vê dî kirîne. Vê dê tenê sed mal e. Nêzîkê 200 300 mala ji Gulbaxçe re Qeresûyê. Maşallah. Xwe Mamxura hemî hatine Edenê? Mamxura ma kocaman eşîre ma kocaman eşîre. Yani piranî ne wa Edene? Wan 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 nîvê wê Mamxuranê, Mêrsîn nîvê wê Mamxuran, Antalya. Ma kocaman eşîre ya. Yani em pêtirê wal Edene ne wan e? Xwedê em pitirê gelel Edenê ne û ikincisi Mêrsînê jî gelê lê hene. Bica xweşî û nexweşî û dawet û şiyarnî û nîşan hûn ser bang û hawarê hevê ne waya? Em yê di vêrê mesela yê li Mêrsînê heke taziyey Xwedê neke hebîtin em çine Mêrsînê, çine Antabê, çine Antalya, çine Wanê ama deweta qewî em naçin. Her ma her şerê deweta xwe lê diketin. Yani em mirovekî û yaqinî ku hebît û çê dibîtin. Xwedê silametiyê bide hewe mamo û em gelek keyfxweşî naskirine hewe ne û ev misaferperwerî û pêşwaziya hejmara ki em hûn her hebî em spasiya. Gelek bi xêr hatin ser çava hatin. Xwedê yardımcıyê hewe bî inşallah. Navê te bi xêr? Navê min Seyran. Xwişka Seyran tu çawa nî? Tu baş î? Baş im Xwedê ji te razî bî ser çavên min ser serê min. Xwedê qewetê bide te. Xwedê qewetê bide te hewe jî Xwedê ji hewe hemiya razî bî Xwedê bi destê hewe hemiya ve bînî me jî em jî tu ba. Tu ji kî miletê tu xwe bidî nas? Ez miletê Mamxuran im eşîra Mamxura. Wey ser çavê min tu her hebî. Ser û çavê te neyêşên Xwedê bi destê hewe hemiya ve bînî îşallah. Ez derdê hewe nebîne. Eve hûn çi de bî, hûn tanûrê xwe, sêlên xwe yê nonî, çanda xwe hûn dewam dikî ne weye? Erê walla em hane vê eve 37 sal em hane vêrî. Belê dayê. Me edetê xwe nebirhandino. Her eynî ye hûn. Erê bi Xwedê em nanê sêhlê jî dipêjin û yê tanûrê jî dipêjin û kada jî dipêjin û her tiştekê çêdike. Yanî memleket çi bivê dê ew e. Erê bi Xwedê me tiştê xwe nebirhandiya. Dewla Xwedê quwetê bide te. Edetê bab û babkalkê xwe em nahêlin. Rast e. Tu tenê holî çêdikî tu dikar. Na walla qîza min ço jo re dê evê yardima min dikir walla. Xwedê silametiyê bide te. Xwedê ji te razî bî. Bijo tanîro te ez gelê gelê der tanîro ser tanîro digerê tanîro te gelê mezin e. Tanîra xwe min ya piçûyî nevêt. Ne waya. Walla. Ez bijî nexwe tu tam eşî her dem mala mêvan e misafir tên lema holê mezin. Vêca Xwedê zayîn de em neşên mehtê xwe bikin qemerê de em neşên mehtê xwe bikin. Na tanîro te belî ye. Erê walla. Ew ê Xuda zane. Ew ên dezgehê we û deriyên we û ele vekirî bi, her dem dilê we jî vekirî ye. Xwedê ji te razî bît, ser çavên min, ser serê min. Xwedê Teala bi destê hewe ve bînît. Xwedê Teala ber îzayên me hemiya ve bêxît înşallah. Xwedê bi destê hewe bînî bînîtin înşallah. Tu ve çiqas sal nehatî memleket? Ve a? Ve çend sal e tu nehatî memleket? Xwedê ve ji min ve 37 sal e zad ez. Tu hiç nehatî? Ne bi Xwedê. Bawer bike heval gidî jî gava dî me dît got bes seh sal ez nehatî. Vêca vê biharê tu mêvanê birayê xwe yî em ê biçî zomên mezrê em ê biçî wada bigerên. Dîvroy, Nihal Sorkê, Kanî Ferşkê, Palamamê Mûs. Te bêriya wada kiriye? Erê walla binê mirov bêriya me memleketê xwe diket, bab û bab kalkêt xwe diket. Axa xwe dike, axa me şirîn a. Hingê heve çawa jiyan dike tu ji me re behsa hingê bikî dema tu li gund e. Xwedê hingê û çaxê erebe nebûn, rêwbar nebûn, rêbarê dewara bûn. Ka karwan bi dewara dikirin, hingê zorlixe hebû. Hema ev zamana ba dê gundê me gele geley xweş bû. Vêca em hingê û çaxê rabûn, tiştey çi nebû. Bila Xwedê silametiyê bide te. Îşila wey pîşin huso heft sala tu wa zûzan û zûmên xwe bigerê. Ê Allah hêviya Xwedê be bêje ew ew ya Xwedê ye. Vê biharê were vê biharê. Nasîb qismet. Birayê Elî Özlûyê bê bila te re xwe bîn û bê. Nasîb qismet bêje ew nasîb o erê welleh. Ê bila tu her hebî hove ew jî bijî ez ê bînim. Rûn nexwarê nanekê nan û penîrê xweş bixwe. Hevalê hêja derhênerê Ezîz û Delal em ê Çagiya dayika xwe vexwîn û em ê nan yê wê tanîrê jî û sîrgo panîrê feraşînê miheqeq heye sîrgo panîr te nê feraşînê. Erê welleh. Yê feraşînê. Welleh yê me xwedê em ji feraşînê pitirê dixwin. Welleh. Em dikerin ma. Rast e tu sax bî tu her hebî em spasê te dikin. Çavê me bînin ma em jî em jî me jî divê ma çêzime bikevîte vê dinyayê de em jî tena bin hûn jî tena bin tiştê bi destê me ve jî bêtin destê hewe ve jî bêtin bes e. Em bin zilm û zalimiyê ve bes e. Tu sax bî her hebî spasiya te. Zalimi gele wa hey. Erê welleh. Ma spasiya te çi. Tu sax bî Xwedê ji te razî bî xatirê te dayika min bimîne xêr û xweşî. Çavên bi ser serên bi xêr û silamet Xwedê ber îzayet hewe bêxît înşallah. Navê te bi xêr. Xanim navê min. Xwişka xanim tu çawan î tu baş î Ser çavê min hatî programa ser serê min hatî ser çavê min xêr û xweşi ser serê xwişka xanim tu çi miletê tu xwe nas dikî? Eynî em hemû aîlek in. Hûn mamxura ne. Mamxura ne. Tu xweş mamxura tu tê carna memleket an tu ilel vê dê? Xwedê em piçûk bûn em mane memleket memleket nayê bîra min. Hîç te ne. Xwedê bîra min nayê bira. Pekî tu mereq nakî mesela çawa ne? Welleh mereq dikim ku mereq nakim. Min niho her malbat. Televizyonê de dibînin tabî ki. Her dem xweşî behsê dike zaten. Erê welleh erê welleh memleket tiştek xweş e temîz e paqij e. Roja te çawa dibore mesela? Welleh çok şükür derbaz dibî ji zaroka ji malê ji ewê de borî. Karûbarê malê ne xilas dibin ne te zanî te çi kiriye. Ne Xwedê bira xilas nabit. Hema Xwedê qeza bela nedet hûn jî bê qeza bela bin. Ser serê min hatin ser çavê min. Zelemê malê çi karê dike çi îşê dike? Xwedê feqîr beyçî ye. Ne weye? Belê. Yê fabrîqa ne ne weye? Ne fabrîqa ye. Yê muza ne. Beyçî yê muza ye. Belê. Ê de baş e. Yanî karkerê yê muza ye. Belê. Ê de bila Xwedê silametiyê bide te. Razî bî. Tu programa ser serê xwişka xwe hat. Qolê cimûzî voyê bîn û bê mal deqene tu qedê wê bicê û xatirê te. Bêj te re ser serê min ser çavê min xêr û xweş hatin bê qeza bela ser serê xwişka xwe. Bê temaşevanê cem dengê Botan îro mêvanê birayê xwe Elî ne. Çend ev alîkarî dayî me tu her hebî ez spasiya te dike û ez derdê te nebîne. Hûn bi xêr hatin ser çavê min, ser serê min, dengê Bota bi ekîba xwe ve Mehmet abi tu bi xêr û silamet hatî ser çavê min, ser serê min. Bawer ke me tu ca nafikirî em vê dê welî bên hire, em bî mêvanê te yê şiv, me got heman bernameyekê vê dê jî çêkî her em hatine. Ev alîkariya te dayî me, tu her hebî, em spasiya te dikî. Gelek memnûn ser serê me hatin ser çavê me. Me jî bawer nedikir. Me hûn televîzyonê de dîtin me digot xweze em jî li ba va zelama ban. Em ev cihê Memed Abê diçîtiye em jî li wa dera bûn me mereqa we pir dikir. Qismet. Piştî hûn hatiye vê derê hûn ser serê me hatin û ser çavê me em hewe gelek keyfxweş bûn. Û birayê Elî em al tişta aliya me kişand vê de ev kolan he mesela ferqa vê de Cizîra Botan, El, Kê, nakê yanî xaniyên vê de hewşên we baxçên we eynî wê memleket in yanî miletê vê de hemî çi miletê ji Botanê hatî vê de eynî proje çêdikin ne weye? Mehmet abi va dera wextê em hatiye vê derê em bi rezalet hatine vê derê. Em not û êka de em koçber hatin. Ji koçberiyê de her kî me ji xwe re parçekê erd stand. Eyne wekî memleket erd hingê erzan bû. Me ji xwe re stand, me xanîkekê ji xwe re tê de çêkir bi rezîlatê heta me çêke em hatine vê derecê. Ji bo wê tiştê em eyne wekî memleketê xwe jiyana me dewam diketin. Belê Xwedê silametiyê bide. Jiyana me dewam dike, erf û adetên me yên memleketê eyne dewam dikin, dehwet û taziye û filanê me maşala eyne wekî dewam dikin. A em behsê jiyana xwe ya memleketê bikin, jiyana me 18 sala ez li wê memleketê bûm û ez hatiye dinê heta hatiye vê derê 18 sala ez mam û eve sih û du sala li vê derê ma, ew axîna we 18 sala hala jî dilê me de ye. Ji bo erdê me, ji bo jiyana me ya wê derê, jiyana me çiqa vê derê xwe jî bî çavê me her li memleketê me ya, her li welatê me ya. Ji bo wê rê em dewam lî çavê me lê em bên ha ka îro şev bîte sibê mê sibê ecêbe me herin. Weke ye îşte jiyanekê boş li va dera derbaz dibî jiyana erdê xelkê her direwa. Erê wela. Ê dewlet tu her hebî em spasiya te dikî tu bibînî xêrê xweşî de û xatirê te. Tu ji wê rê hetayê re ser serê min hatî bi ekîba xwe ve ser çavê min dewam lê em li hîviya hewe ne çiqa riya hewe bikevite edenê hûn ji berî me derbaz nebin. Sax bî spas her hebî. Malbat ev der bî ne we mala te? Belê ev mala me ya. Merheba şeva re hûn baş îşila? Tu çawa tu baş î? Xwedê baş im û dişte razî bî ser serê min. Ê. Keyfa hewe, rewşa hewe. Xwedê baş e derbas bûnim axê me çi ken. Ji gelek xêr. Rojên hewe çawa dibore holê xweş. Xwedê baş e, bi îşê malê em derdikevin, digerin ma ewe yanî. Li nava malê nerî bi Xwedê. Bila Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide û hûn her hebî. Ser çavê min, ser serê min. Ser serê min. Mama navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Îsmaîl. Birê Îsmaîl tu çawa nî, tu baş î, tu kî milet î? Razî bî ez ji Mamxura ma, ji Mezreyê ma, Beytuşebabê ma. Wey ser çava halê te, rewşa te çawa ne? Baş e elhemdullah. Îdare ya. Ve çend sal e tu li vê dê yî? Ve 40 sal e. 40 sal e. Belê. Maşallah ve qeder ye ve zeman ye tu li vê dê. Va 40 salên te de jiyana te vê dê çawa dimeşê, xweşî, nexweşî? Jiyana min nemirî ye hema em namirin ew. Belê. Em namirin o qedar. Ne waya? Na walla. Xwedê silametiyê bide. Tu çi karê dikî vê dê? Tu çi Wallahi ez bazar bazarcî me. Bazarcî. Tu çi difiroşî îro te çi? Pîvaz bitat. Ne waya? Pîvaz û bitata. Ev pîvaz te ne? Ev bitat in. Vêca pîvaz patate giran bîne, giran nebîne? Walla giran dibin her heftê giran ev walla. Kîlo pîvaza bûye çi qas? Kîla pîvazan ha bûye 8 milyon, a bitata jî 10, 9, 8. Welê. Tu xwe diçînî, tu difiroşî an tu dikirî û difiroşî? Min ewil çand ez ji bin derneketim, masrefê û avê û îlacê û min terk kir. Hema kirîn û firotin xweştir. Kirîn û firotin, nanê xwe wer derdixim. Tu rehettir î jî. Rehettir im. Rast e wala. Rojê mesela tu çend kîlo patata, çend kîlo pîvaz ji xwe qismet e, nasîb e, tê firotin. Belê. 500 kîlo. 500 kîlo bitat, 250 300 pîvaz. Pîvaz her şey. Tu her dem mehelê ve küçük dikiliyê tu digerê an? Bazara. Bazara. Yani bazar heve kî rojê careke ne? Rojê carekî ya. Dîklî heye, Sarê Hemzê heye, Şakir Paşa heye, Gulbaxçe heye. Welê. Ve çend sal e tu bazarcî? Xwedê ma sal me Edenê hetan ez bazarcî me. Va ma nêrde van xersan seh sal heye. Seh sal heye. Seh sal tê heye maşallah. Ve qeder emri diye yani. Tu cana te be elkê tu tên. Kesinlikle walla neçûme heyatê. Hiç neçûm. Tu hiç nehatiye? Hiç nehat. Ve seh sal e tu nehatiye? Erê bi şeref nehat. Te ku siheta te nexweş. Bes seh sal e mamo bêriya memleketê xwe nake, mamo bêriya zozanê xwe nake, mamo bêriya miletê xwe nake, mamo bêriya welatê xwe nake. Yanî ez çawa bijî te yanî rexme were em ê hev re biçin. Ez bêriyê nakim. Ne weye? Na bi xwedê. Ez jê bexmiş û me nakim. Yek bêriya memleket neke ev e 15 sal e el dinyayê digerê Yekemîn me tu tinê dîtî. Ez tinê dîtim. Heye bêriya memleket dike me nikarim herim ez çonê nikarim herim ma çawa bêriya memleket nake. Tamam demo tu nika bê serdongê Şev jî tê xewna me. Tu serdongê jî nikarî. Sera bidem tune. Ne waya. Ma kes tune be tê çi bikî? Ma tu naçî wa zûzana wa bihara xweş e. Abê ez bêxweyî me yek însanê min wir tune. Ne waya. Ne walla. Tu jî garîban û belengozê wey min î ne. Aynan. Kes ki te tune bide her ku. Ez jî pîxweyê me ez jî deşt û zozan çêl û çiya mêrg û konê gund û bajar. Te re verim ez jî barê. Bawer bike nexezê bê bigihî te em hev re bidin jiyan kî bila. Eman kî derê bû şeve milî bin. Ema kî de bî şeve milî bin. Em ê pîvaza patata firoşin. E walla. Got çi çi got filan kes ber ava pîvaza tu jî erdê biçîne. Heçî got dengê botan kî de bije ber ava pîvaza. Ber ava. Dengê ava pîvaza. Ne baş e qey. Eyni baş e. Bila tu her hevî birayê min. Em holê yariya dikî yên me temaşe bike bikenin welê em. Teşekkür ederim. Mamo tu xwe bidî naskirin, tu kî miletî? Mihemedê bira em mamxuran. Maşallah em va kulana digerê heçî em çî re mamxuran e. Gelo mamxura miletên heweyên mamxura. Belê. Çi va welê kî malbatê va holê zîde piranî nêzîkî 300 mala hatine Edene. Yanî çawa hatine, kê ve hatine? Zamanekî Mihemed wextê em hatin hema em vê mehelê bêjin. Belê. Ev vê mehelê em çar mal hatin. Çar heta pênc mal. Em pênc mal hatin. Em li vêrê sekinê vê gavê pênc malê me bûne heftê mal. Belê. Heftê malê me vê gavê hazin. Hemî jî yanî hema ji xaniyekê, ji dayekê, bavekê ayrîmiş bûne. Maşallah Xwedê zîdetir bike. Em hemî jî ailekê ne kesekî yabanî ne. Nêzîkî 300 mala mamxura hene Edenê de. Yanî yekemîn yê ewilê wava hatî vê dê kî aile mesela holî milet pê ve hatiye? Bi Xwedê qarişik hatine Mihemed hema bêjme te yanî ji vê bavkê hatine ji mal Stêv Dinya hatine ji mal Bekirya hatine ji Taxtûkê hatine em qarma qarişik hatine yan. Dema mo dibîjim mamxura gelo çend malbatin çend babigin yanî tu ji me re bêjî. Vê gavê hazir çar babik in. Belê. Çar babik. Me re bêjî. Babekî Taxtûkî ne. Belê. Babek mala Bekir e. Babek mal Sêvdînî ne. Babek Samirî ne. Em çar babik. Çar babik mam. Belê çar babikê mamxura. Maşallah Wanê, Culemêrgê, Mêrsînê, Adana, Antalya, Elkê, Cizîrê, Silopya yanî milet gelek qerebalix e û Xwedê hewe zêdetir jî bike gelê gelê hene miletên mam xwe re. Belê em wextê em ji memleketê xwe rabûyî tu bar bikey em ma vê gavê biçine dû memleketê de cihê gundê xwe de rûn nexwe re cihê me tê de em rûn. Heta mêrkit yew konîmasiyê gund malê bilav bibin a ne? Erê erê tu îna ke heta xwe bê xwe geznexê bide tu û mêrkitkê bide dê teşî bî. Em ê xaniyê te gula nismo çêkî cihê te xweştir em ê çêkî. Erê wela ma we jî çêr bît erê wela. Ne baş e ma. Baş e. Me ciwanê niho gula nizim û nizane kî de. Ne Xwedê nizanin. Lê hewe dîtiye hûn zanî çiqa xweş e. Çawa erê wela min dîtim cî memleketê me ye erê wela. Bila tu her hebî birayê min. Hûn her dem holê tifaq û biratiya hev de bî û hûn bimînî xêr û xweşî de û em gelê keyf xweş bî naskirine heve. Tu ji wêrê û heta vira ser çavê me re hatê. Ev ev hatine hewa bo me serkeftineke gelek mezin. Heke em fam bikin. Heke fam nekin jî zaten ne sor ne bo henda însan e. Tu her hebî em derdê birayê Elî nebînî wela wî em Çavên gelek bi xêr û silam me ser serê me hatin. Bira navê te bi xêr? Navê min Şerîf. Şerîf çanî tu başî bira? Wela canê te saxî ser çava hatin. Keyfa te rewşa te? Bila canê te saxî hûma hûn baş bin em jî baş in. Em jî deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên Botanê digerin. Me got gelo miletê me yên metropola ka jiyana we çawa ne, em çend pirsê wa jî bikî. Em îro hatine Edene, Mêrsînê em pirsa hewe dikin. Xwedê wekîlê min te jiyana me hema herayî bo xwe şolekê diketin. Erê bi Xwedê yê bo xwe çî digeherî digeherî. Mesela zaf sala digeheriya me ço me zozana. Pênçey bû ez gund bûm. Xwedê gundê xweş bû. Tu çûbî mezrê? Çûme mezrê. Lema mehdê te holê xweş e, te kîvar xwarine, pancar xwarine, ne weye? Xwarina min siyabo xwariye, min kengir xwarin. Ê ez gehriyam nav koçera, nav çadira û wa baskan û zozana hemiya ez gehriyam. Wellahî ya baş kê te kir. Erê bi Xwedê gela xweş bû. Her dinya mirin e, bawer bike yanî çi qum û bigerê çêtir e. Erê bi Xwedê gela xweş bû. Ez gehriyam me erdey nêhêla yanî zozanê me ew yê Firaşînê, yê Gewda, yê Mamxura el hemê erde gehriyam. Erê Xweda têr gehriyam. Tu ser çi tu tenê çûbî an te xwişka me jî biribî? Xwişka te jî habû. Xwedê. Tam weke demokrasiya te heye. Xwedê heye heye. Erê Xwedê. Ez derdê te nebîne. Tu holî camê, holî baş, tu her hebî. Tu jî her hebî ser çava min gere ji min e te. Navê te bi xêr bira. Navê me Elî ye. Bira Elî çawa tu baş î şila. Walla sax bî teşekkür. Halê heve çi ye hûn çawa? Walla baş e tu sax bî. Tu çi karê dikî? Jiyana heve çawa dimeşe? Walla kemamî çi karê kem îş jî xelkê ne. Ne weye rast e bira. Zaten miletê me yên piranîn Edene Mêrsînê hemî jiyana ser baxçe, pirteqal û mandalya û erde ne weye genel olarak yanî genelê we ew e. Tu xwe çi îşê dikî yanî tu? Ez wallah nî delamekê îşê daran e. Ne weye? Erê wallah. Dara hûn difiroşin yan tu dibirî tînî? Em difiroşin. Difiroşin. Belê. Tûna dara Edene biye çi qas? 3 milyon û nîv. 3 milyon û nîv. Wala giran biye ne we? Çok giran bû. Kes kesê dî nakerî. Gelê giran biye. Nevra tu her hebî bira spasiya te diye tu gelê sax bî. Tu sax bî. Tu çawa nî? Tu baş î? Baş im Xwedê ji te razî bî ser çavê me hat ser serê me hatin. Tu çi çêdikî vê dê? Tu hulî? Wellahî ez bo neviya qazaxa çêdikim. Kevne sirayî. Ez bê boyê min çêke, ez bê boyê min çêke, ez jî çêdikim. Çi bikim? Tu ji kî milet î? Tu xwe bidî nas? Ez mamxuran im. We ser çava xêr silamet. Maşallah mihel exlebê hemî mamxuran in. Em hemî mamxuran in. Çi kesê yabancî nav me de nîne. Ne ew jî birayê me ne yên yabancî. Em hemî birayê tê kin. Birayê hevdu ne. Vêca tu çend roj e dika qazaxkê çêkî de? Wellahî hinde cara 10 roja, hinde cara 20 roja. Heke mirov bike zû diket. Vêca çend neviyê te sirê dane? Wellahî maşallah neviyê min pere ne. Ne weye? Me heft nevî hene. Xwedê silametiyê bide, Xwedê emrê dirêj bide wa. Ji te razî bî Xwedê îman. Çend kurkê te, çend keşkê te hene, Xwedê silametiyê bide. Xwedê çar kurkê min hene û keçikê min heye. Xwedê silametiyê bide dayika hêja Xwedê ji te razî bî, Xwedê îmanê bide te te. Tu jî ji Mezrê yî ne weye hatî? Ez jî Mezrê me, eynî aîlekî ne. Belê, em heme eynî malbatî yanî. Erê wele. Rojên te tu bes tiştê hûlî çêdikî dibû, weydî tu çi dikî? Wellahî ez hemiyê dikim. Ez dermala paqij dikim, ez serxaniya paqij dikim, ez nan dipêjim. Hêj ez a pîr jî bûye ez şol dikim. Erê wala. Jina jî min bîganî lez û bes bigom welê Belê wala ez dibêjim, ez daîme dibêjim Xwedê ez bêm. Bica bîk seh bikî yê bijî hewe fesadiya meke, no çê bibo. Çilê nayê bila we bêjim. Manê zanin ev xwe jî dizanin. Hêdî em bê mor jî çogê nodin me. Na na dê dene hewe wala dê dene hewe ser çavê. Em hene gotî bila dilê we jî nemîne gotinên pêşiya. Em pêş wa jî dibêjin dilê we namîne. Bûke min henekçî ne baş in. Xwedê silametiyê bide, Xwedê huzîrê bide. Xwedê ji te razî bî, Xwedê îmanê bide te te. Bawer bike hûn ev nifşên dayikên me yên berê hûn ji mala de derkevî avaya mala xilas. Yanî hûn em li hewe hene. Ne ne em li hewe hene yanî. Ew jî dê çêbin ew jî dê çêbin. Ev keda hûn dikî ew em nikarîn hûn bikîn. Wela ew nikarin. Erê em Wela ew nikarin. Xwedê di wextê xwe de wekî me îş dikir ez vê gavê berê xwe didemê yanî gêncê di vi zemanê qîzê di vi zemanê bûkê di vi zemanê nikarin we bikin. Nikarin bikin işte. Em şeveqê rabûn carekê em çûne kîvara me digot kîvar bo heywan e bo dewar e hespa. Em carekê dihatin çûne bêriyê, em carekê dihatin çûne çolê darkê şewatê, em carî çûne bêriyê, me meşk dikiya, me nan lê dixist, me balav dikir, ma makîne hebûn. Wallah makîne nebû me tevin dikir me gore dikirin me her tiştê me çê dikir. Ova hewe jî hemî ser milê Av jî hemî ser milê me wallah milê me vê gavê jî werim ye. Wallah. Wê Quranê çokê me hem mihdî me piştî dane pişta xwe înane. Piştiyên dora û perjinga û hejga. Kera tînan erê wallah. Estağfirullah dayika me estağfirullah. Wallahî me hemî dikir. Hingî zor û zehmet Vê gavê erebe ye bê erebe naçin heta ser rê jî. Ka texsikê bînin pê biçin. Em pê kera jî neçûn. Wala em lingê xwe çûn. Ma kerê me lingê me bû xwedî. Dewlet tu her hevî dayika me. Xwedê ji te razî bî ser çavê min hatin. Keyfa me gele jê vare were hatiye. Wellahî ser serê min hatin. Ser çavê min ji wê heta vêrê hevalê xwe ve ser serê min hatin. Ser çavê min. Zaten qehr û kul û derd û îzah hemiye hevalên yönetmenê me ne û nav yê me ye. Zehmet ne de heta wa inşallah. Yê zehmetê dibîne ew in. Her ho Xwedê keyfê bidet inşallah. Her hebî xatirê te de. Çavê min ser serê min hatin ji wê rê heta vê derê hûn ser çavên min hatin. Sabi spas. Çavê hewa maç dikem hûn ser serê min hatin. Gele bi xêr hatin ser serê min. Momo navê te bi xêr, tu xwe bidî nas kir. Birahîm. Momo Birahîm tu çawa nî, tu baş î? Ez ê baş im, ser çavên me hatin, hûn gele bi xêr hatin, ji wî rê û heta êre hûn ser serê me hatin. Hazir ji min re sax bin ez ê baş im. Sax bî Momo. Momo Birahîm ji xwe pêwîst nake hêdî em pirs bikî, tu jî miletê me yên Mom Xuran e. Belê. Ve çend sal e tu ji mezrê hatî vê dê? Bavo 37 sal çêbûna. 37 sal e ne ez baş nizanim. Be 37 sal e tu li va de. Erê wala. Vêca va 37 salên he de xweşî jî hat û nexweşî jî çêbî. Gelo salên te yên borî çawa borî? Xwedê hema wey gote na te me xweşî jî wa dîti û me nexweşî jî wa dîti û şikur em cardî li ber kerema Xwedê miletê me yê Kurd ji me re sax bide min baş. Xwedê silametiyê bide. Emrê te biye çend mamo? Ma ez aşkera bikem? E. Ya. Xwedê hema em eşkere bike. Em ê rast bijî bê. A ez hema hez nakem ez. Ne bawer bike em ê bijî. Bila hema 80 bin em ê behsa. Ne dîsa tu ne emînî. Ya. Wey birayên me yên geznexî em ê rast bijîn. Ne baş bijîn. Em ê te biye çend mamo? Mamoş 80 tiştekî ser ez nizanim benê. 80 tiştî ser yanî dibin nût. Tiştê ma hema wê. 80 jî sed bi 160. Ê mamo 160 na na. Na na. Biye çend? Wê ser hey, wê ser heştiya hey. Bila Xwedê emrê dî tasir. Ev secara ma destê wi da ew dizanî. Secara ma destê wi kurkê min yê piçûk da. Ew piçûkê biran a. Tu sax bî spasê te. Tu sax ser ser çavên min. Hûn hemî ser çavên min. Bobo ku ez bîje on ez nebîje. Vico berê me do te. Bira mamo emrê wî bîye çend got lezgîn pê te dizane. Belê. Bila bêje ez xulam bila kerem. Estağfirullah ez deste. Bo xatirê te bila bêje yê cemaetê. Em ê îro emrê te em safî nekî em ji küçük dikiliş Edene no. Min da bî te kul ez bilûn nakem bilî ez mecbûr im. Min hes nedikir bilî vîca piştî te hatiş bo xatira hewe vê cemaetê. Ez mecbûr im. Bro birayê lezgîn bo bûye çend sal. Birayê Nazê ez ê serê de emrê babê xwe bêm xec bo çi belû naket. Ser çi belî naket? Bilekî wê hebû navê wî Brahîm bû li pêşiya wê hatibû dinyê du sê salî bû çor hema Xwedê. Xwedê efû bike. Babê min dibêt mirina wê belû nekin piştî du sê sala Xwedê ez dam ez ê bo Brahîmê nav kirim. Yê çar hema Xwedê ez ê bo nav kirim. Ca ji bo hindê min jî gotê we çê nabît. Yanî ji berê salekê piştî salekê yek salî bû çû bi rehma Xwedê. Ve ca du sala siya ji bo wê hesabînî. Yekê jî dede birê xwe yê mezin çar sala we berze diket. Emrê babê min îro not û dudu ye çiqa îtiraz biket. Ewil min zanî. Xalê babê min heye Emer li Wanê ye. Biçûkahiya xwe çûye Almanya. Ew Emer xalê xwe yê salekê ne. Her du xwedê salekê de dana. Emer li Almanya kemî testa xwe girt net yaşê û belû bûye. Kemî testê de du sê meh qeybit bin. Emer göre yaşê Emer kemî testê nehewê tu do. Nehewê tu do yaşê babê min. Vêca dilê û dixwaze ew çawa hez Eve eve tu pîno tu dido her sal dî tê salê. Zanîba ev hesaba heye ez xwe mal da veşîr. Min nezanî ma min çi ev min cilo diket peri dikir me zanda dara şikênim bo xwe. Ma min çi zanî ev sore me dê çê be. Bawer bike mehdê te jî holê xweş e tu noxwe yê jî. Vêca ez zanê xwedê neke tişil te bê tu bijî qes dengê botan çavil min kir. Cemaetê ev el min kir ma ez ma enkar nakem ez açık nedivêm. Bîno tu sisê. Tu zanî ma tu ji tiştekê dane ser ma şola te çi ya? Ma tu ji tiştekê dane ser. Tu ji hindekê dane ser. Şahid ser. Ma nê ma kolay ya. Tu her hebî Xwedê Teala Xwedê Teala. Bila ji min re sax bin. Dinya me têra xwe dît. Rabbê banê tu kesê ji qedema neke. Xwedê emrê zêdetir bide te. Teşekkür Te hew gelistan em spasiya te misafirperweriya te û tu her hebî em spasiya te. Ser çavên me hatin ji wî rê û heta êre hûn gele bi xêr hatin. Belê temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe li bajarê Edenê Küçük Dikilî mihela wê çend miletê me yên pîşiyan hû sala 1992 sala 1985 yên ji botanê koçber bîn hatîn van bajarên xerîbî û cida çend nêrînên birayên xwe xwişkên xwe em ê bisînî em îşiv mihela Küçük Dikilî bajarê Edenê ne çend nêrînê em ê bisînî dayê navê te bi xêr xwe bidî naskirin. Meres. Xwişka Meres tu ji kî gundê Botanê yî tu ji kî navçeyê yî? Em ji Wanê hatine em ji gundê Tûzekî ne rexê Gulpinarê. Gundê Tûzekê ji xwe ser Tûzekê re çiyayê Reşkê û Gola Hespê Reş e ne weye? Eynen welê ye. Tu lê kî malbatê yî tu kî miletê yî? Ez ji mala Hecî Xelef im. Ji miletê Mamxura. Mamxura ser çava xêr û silamet. Te bîra me dengbêjê hêja û delal Mehmet Elî anî wê dê. Mehmet Elî jî eqrebayê me ye, mirovê me ye, ew jî zalame gele değerli ye. Zor û biçûkên te hûn çi karê dikî, hûn çi îşê dikî? Wallah ma karê Edenê bax û bostan in, baxçe ne û tekstîl in, hema werê ji xwe re derbas dikin. Silametiyê bide. Bira navê te bi xêr. Navê min Heyder, ez ji Sakê me. Ji gundê Sakî, Mamxura. Tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî? Ez îşê mermerê dikim. Ev e 20 sal e li cem yekê dixebitim. Tu difiroşî an tu xwe çê dikî? Ne ez xwe çê dikim. Eyvallah. De bila Xwedê quwetê bide te. Teşekkür edikim. Tu her hebî. Ser çava bernama hejî gele baş e, xweş e, keyfa me têt. Her hebî spasê te ki bira navê te bi xêr. Navê me Abdîn. Tu çawa nî, tu baş î? Baş e, sax be, spas dikim. Bi xêr hatina we jî dikin. Ser çavan hatine. Tu ji kî miletê yî, tu ji kî bajarê yî? Wele ez ji Mêrdîn im. Belê. Em ji navça Dêrikê ne. Dêrika çikayê mazî nav û deng e, ji zeytûnên xwe ve ne weye? Belê, zeytûnên xwe nav û deng, rast. Çend sal e cîranê hev î? Vay em ez dibêjim ji 93 de em cîranê hev in. 92 da sisiya de em cîranê hev in bira. Cîraniya xweş xweştir nîne ne wele? Rast xweş e. Cîraniya xweş baş. Bila Xwedê silametiyê bide. Baba navê te bi xêr bira? Navê min Hemdullah ye. Ez jî ji Dêrika Çiyayê Mazî me. Wek hevalê Evdîn got eynî ye, gundê me eynî ye û em li viran îşte. Kar û îşê û xebatê me jî em komirê dikin, îşê komirê dikin. Em ji. Ya îtalî hûn difiroşin ne? Komira dara em difiroşi yanî hin. Ya dara ya manqelê filan. Erê rast e a manqelê ev erê rast. Hûn dara ji kî lê tînî vê dê? Li vira Edenê darê porteqalê dibirin em ji wiya çêdikin yanî darê porteqalê. Hema le tu nêv xweliyê de yî. Erê erê rast. Heçî rexte jî bitê xwelî wo bikî. Erê rast. Ne memo? Rast e hevalin. Em siba nexwe nebînin rexte bitê xweliyê li me bikî. Na na em xweliyê li we nakin. Pir rast e. Hûn diçî rex birayê min xweliyê li hewe nakin? Na. Hûn carna çi rex? Na wela em naçine rex. Îşê me jî nîne em biçin. Navê te bi xêr xwe bidî nas. Navê min Behrî ez kurê Seîd im ji eşîra Mamxura. Sala 75 em hane Zaxoskê heya 98 a. 98 a me ji derê jê bar kir em hane Edenê. Em hane Edenê vê gavê jiyana me li vê derê ya. Em li vê derê ne. Te Zaxoskê anî bîra me dayika Xezal Dayikê gelê hêja û delal bî çû ser dilovaniya xwe, Xwedê cihê bêxê cinet, dubare dubare em dibijî. Wî gundê de ya em lê sekînî ya insanetî ya cemawî hebe heme ew dayîk tinê me dît. Înakî hevalê Mihemed dayika min jî ço rehma Xwedê belkî ez Temeta da xwe ez keme berwêjin yanî hewa diyavê Xweda ef û mexfîret biketin. Û li vê derê jî karê me ev e em ji xwe re dixebitin. Fabrîka dane bê gavê ez dixwe fabrîkeke boriya boriyê plastîk tirkî dibênê atık su ez wê rê dixebitim jiyana me ser wê derê ye. Xwedê ji te razî bît min gelek ji te minet e tu gelek bi xêr hatî keyfa me gelek xweş bû tu hatiye vêrê. Di navê te bi xêr. Navê min Gemrage. Hey li vê. Gemrage navê min. Xwe tu çawa yî, tu baş î? Ez baş e, berî gisî ez xêrhatina we dikim û hûn ser ser û ser çava rakê û hûn pir pê kêfxweş bûnin ji vê hatina we re. Ez Mêrdîn ji Dêrka Çiyayê Mazî me. Ev salê 93 de me bar kir em hatine vira gundê me sewitî. Tiskî me nema em hêsîrî vir bûn. Heya em hebin em isret in. Çox sikir gedê me ji xwe re dixebitin. Îşê me komir e em hatine me îşê kesî nekiriye me îşê xwe kiriye. Gedê me çûn ji xwe re komir êzing kirîn û komir kirin çûk û mezin ev hev re kirinin heya vê wextê hatinin. Û em xweciyê çi bin zî, çi milkê me hebe, çi erdê me hebe, ez bi şexsê xwe dewamî mêvan im. Ez dewamî êvarê vedikevim, ez divê sibê bar kim. Ez sibê bar dikim. Terkeke ez bin sivmêwê rezê xwe de zî cihê xwe çêkim, ez tê de vekevim. Ji min re xweşbûna Edenê xweştir e. Ez wê ez pir pir pê kêfxweş dibim. Ez bi vê rehetiya Edenê em giz ne feqîr in zî hema bos e. Hema her memleket şêrîn e. Erê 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 her memleket şêrîn e û em bi esret hatin vira. Me bar kir vira gedê me hûr bûn. Pezê me li çolê ma. Elokê me li çolê ma, mirîskê me li çolê ma. Em muhacirî reviyan. Ew esret heya hebe wê hebe û em ji bîra nakin. Û dîstin giz bi xêr hatinin û ser çava ratinin û spasiya te dikin. Te tu zanî te em hemî qehrandî. Me gemê keyfa hevînê te em qehrandî te dayik jî qehrandin. Îşela rojên xweş em bibînî. Gedakî min di mîkrofonê de. Tu sax bî spas. Sê meha gedakî min çûbû. De bila. Min ew gedê xwe sîna xwe hist û min bar kir wesa. Bila tu sax bî Xwedê. Gelo ew esretayê bi ku de here? Rast e. Dayê navê te bi xêr. Navê min Kemîla ye. Em jî ji gundê Mezra hatine. Ev e sê sal em li vêrê jiyan dikin. Welleh ma ez ê çi bêjim Xweda ez jî nizanim çi tiştî bêjim. Navê min Remziye ez Şirnexî me. Xêr hatî ser sera ser çava hatî. Û ez tiştî dî. Jiyana me ne baş e. Malê me şavitî em koçber birîn. Em revî hatîn here. Em çend sal e. Xwedê zarokê min çend teksîlê de, teksîlê de dişixule. Belê, belê ve sih sal e em vê dê. Wele minê wele minê wele minê mala minê wele minê wele minê mala minê Mala min e mala min mala elba min e ax Wele min e wele min e wele min e mala min e Mala min e mala babê ela me kanê Li me mala min e mala babê min e kanê Hadi Rabbi de xwe bike bidim nava çilçî yanî ax Ay li min ê way li min ê mala babê min ê. Min ji da serê çiya nava dolo zeviya. Min jê da serê çiya nava dolo zeviya Rojê xwe da bid'a Kêf û şahiya millete bi Zeynê Zeynê bi Zeyneba min. Keyf û şahiya millete û Zeynê û Zeynê û Zeyneba min. Keyf û şahiya millete û Zeynê û Zeynê û Zeyneba min. Mala Zeykêl taxa jorê Zeynê Zeynê bi Zeyneba min. Mala Bûkêl taxa jorê Zeynê Zeynê bi Zeyneba min. Bûkêl taxa jorê Zeynê û Zeynê û Zeyneba min. Mala Bûkêl taxa jor Zeynê û Zeynê û Zeyneba min. Xemilandin xêliya sor Zeynê Zeynê bi Zeyneba min. Bûk xemilandin xêliya sor Zeynê Zeynê bi Zeyneba min. Xemilandin xemla sor Zeynê û Zeynê û Zeyneba min. Bûk xemilandin xemla sor Zeynê û Zeynê û Zeyneba min. Gundî û cîran dê werin Zeynê Zeynê bi Zeyneba min. Gund û cîran dê werin Zeynê Zeynê bi Zeyneba min. Gundî û cîran dê werin Zeynê û Zeynê û Zeyneba min. Gundî û cîran dê werin Zeynê û Zeynê û Zeyneba min. Bûka xwe derxînin Zeynê Zeynê bi Zeyneba min. Bil temaşevanên hêja em dengê botan ked û xebatê xwe kuçik dikilî bajarê Edenê ber Derya Spî em hatine daye bername xwe pêşerojê de gundê diyê cida zozanê diyê cida bajarê diyê cida dîsa em mêvanê mala hewe ne silam û rêşa re xatirê hewe.